Em pêşiyê ji te na dest bikin Ümît. Em hinek te nas bikin. Serçava, Alon Salan. Em li gorî berdewam bikin. Heval ez Ümît Qoserî me. Dengbêjê ya stranbêjê Koma Avesta me. Ev jî hevalê min e. Ez Xalo Metîn ew jî bi di komê de tembûrê dixe. Bi vî şiklî. Hîn wek kom em bijin dixebitin wê çaxê. Ne wisa? Mamoste tu jî bi xêr hatî. Tiştekî tu bêjî ev em destpêkê bigirin. Sax be malê ava em jî dibêjin hûn jî bi xêr hatine ser sera ser çava. Gelek sax bî. Belê koma Avesta ne wisa? Belê Avesta. Ey koma Avesta em bibêjin xebatê wê çawa diçe em wisa dest pê bikin. Ewilî me bi stranê folklorîk dest pê kir. Bi dû di hebik perîkê me çêbû me ji cem xwe me stran çêkirin hîn stranê xwe. Ev serê du sê sala jî em warê dengbêjiyê dixebitin. Em dixwazin hebkî giraniyê bidin wêya jî. Çima dengbêjî? Ji ber ku çand û hunera me yê. Lê li ser dengbêjiyê bi rastî piştî ku em ketin vê pergala dengbêjiyê me tişkî werê tê dî xebatik gelek gelek girîng jê re lazim e. Dengbêjî ewilî min digot qey tenê mero stranê kevnar dibêje. Zaten ana em şaşiyê jî di vir de dikin. Bela mero stranê ê kevnare bêjî lê gerek mero karibe dema xwe jî bînî ziman. Taqîkê te belek in taqî belek belekê Taqîkê te belek in taqî belekê Yeman Bişkovê bi 101 in taqî belek belekê Bişkovê bi 101 in taqî belekê Yeman Devê bişkoka veke taqî belek belekê Devê bişkoka veke taqî belekê Yeman Ramûsim tu deyneke taqî belek belekê Ramûsim tu deyneke taqî belekê Yeman. Taqîkê te yî sor e taqî belek belekê Taqîkê te yî sor e taqî belekê Yeman Me dirût dor bi dor e taqî belek belekê Me dirût dor bi dor e taqî belekê Yeman Ger dilê te ev dil be taqî belek belekê Ger dilê te ev dil be taqî belekê Yeman Her eşter sed oxur be taqî belek belekê Her eşter sed oxur be taqî belekê Yeman. Taqîkê te spî ye taqî belek belekê Taqîkê te spî ye taqî belekê Yeman Bişkovê 130 ye taqî belek belekê Bişkovê 130 ye taqî belekê Yeman Eslê xwe Êzidî ye taqî belek belekê Eslê xwe Êzidî ye taqî belekê. Kesê ku bi dengbêjiyê dadikeve gerek ewilî fêm bike bê dengbêjî çi ye, here cem dengbêja lêkolînê li ser bike, bi dû de piştî em ê bêjin sê sal çar salê de gerek ew jî karibe stranna çêke, stranê dengbêjî. Hema îro em çawa dikin? Em tenê stranê kevnar dibêjin. Em tenê stranê kevnar dibêjin. Tamam de heta kî de. Min got bela xerab bi zinarê çiyayê Mêrdînê lo ser bijêrew. Delal heyran min got bela xerab bi zinarê çiyayê Mêrdînê lo ser bijêrew. Ez qurbana wî şal û şapikê kuro xwe berdayî la û ser xincerê Ez ê terka bavê seyro delalê dilê xwe qenakeyim heta li ser tirba min ê dengê tevrûbêrê Bavê seyro tu axakî xweş axayê De taxê eşîra Omeryayê. Ax gidî lo lo gidî lo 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 bavê seyranê. Delal qurban min go li min hatî deriyê eyd û qurban min go va eydika Keşkê gundiyê me henekê xwe dikirin digo keçê bavê seyroyekî pir kinika. Dem dî vê sibehê bavê Seyro ji hundirê banê qesrê derket. Deminê dêlê xwe dayê ku bavê Seyro bi ser gişa diket. Ax gidî lolo, gidî lolo, gidî lolo, gidî lolo lo bavê Seyranê. Ax gidî lolo, gidî lolo, gidî lolo, gidî lolo, gidî lolo lo bavê Seyranê. Wezê çûme pêşiya wan çêvana min ê guhon guhon xwe dike. Ez ê çûme Diyarbekirê mêrgê Ehmedê êlê berê. Destige min e çêvran mexsedê.